Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Xwişk û birayên ezîz, ev dersa me ya 16 heye ji kitêba Munebbîhata Îbn Hecerê Esqelanî. Navê kitêbê bi temametî çi ye? Munebbîhat alel îstidad li yewmil mead. Navê nivîskarê wê çi ye? Şihabuddîn Ehmed bin Elî El Esqelanî El Misrî El Şafiî ye. Em gihabiyê rûperê suh û çarê. Ji dera em mayî tê em ê şwê de dest bibikî. Ve anil Hesen el Basrî radiyallahu ve anil Hesen el Basrî ennehu qal ji Hesenê Basrî hate neqilkirin Xwedê jî razî be gotiye Inne fesadel qulûbî an sitteti eşya Fesadiya qelba yanî xirabîna qelba dila şeş tişta ye. Yanî va şeş tiştê he qelbê însanî dilê însanî diçe fesadê xira dibe manen manen xira dibe qelbê wî yuznîbûne bi reca'i tewbetî yanî gunha dikin bijin yanî hûviya tewbê yanî hûviya tûbê bijin em bi paşê tûbe bikî me hûvî heye em tûbe bikî. Yanî gunha pêşin dikin lê belê tûbê jî hûvî dikin. Bîje me hûvî heye em ê li zemanê ayende de zemanê bê de em ê tûbe bikî. Ev qelba difesidîne. Ve yeteallemûne el-ilme ve la ye'melûne bihî. Ilim ji xwe re digirine, bi ilim hîn dibin lê belê emel pê nakin, pê ilmê xwe naçin. Ve îzâ amilû la yuxlîsûne. Wextê ku emel dikin ne samîmî ne, ne ji bo Xwedê ne, ne xalis in, ne ji bo wechê Xwedê emel dikine. Ve ye'kulûne rizqallahî ve la yeşkurûne. Rizqên rizqê Xwedê dayî wa dixwin lê belê şukrê Rebbê xwe nakin, şukrê Xwedê nakin. Ev jî qelba difesidîne. Ve la ve la yerdewne bi qismetillahî razî nabe bi teqsîmata Xwedê. Ew tişta ku Xwedê kirî qismetê wa, rizqê wa bi wê ne qayîl in, bi wê ne razî ne. Ve yudfînûne mewtahum ve la ye'tebîrûn. Miriyên xwe diveşîrin, îbreta jî nagirin. Nabêjin em jê îro ji wa re, siba ji me re, îro dûra wa, siba dûra me, îbreta ji miriyên xwe nagirin. Çi tiştin qelba difesidînin, em dîsa bîra xwe bînî. Gunha dikin, bîjin em ê paşê tûbe bikî. Ilim digirin, emel pê nakin û wextê emel emel dikin ne samîmî ne, ne ji bo Xwedê ne, ji bo menfeetên di, bo ji bo tiştên di emel dikine we rizq rizqê Xwedê dayî we dixwine, şikrê rizq rizqê xwe nakin û razî nabin bi teqsîmata Rebbil Alemîn derheqê we de, ji qis ji qismetê xwe ne razî ne û miriyên xwe diveşîrin, îbreta nagirin. Ew tiştê ku qelbê insana difesidîne, dilê insana dibe fesadê, ev in. Weqale eyda, dîsa Hesenê Basrî gotiye, Men erade dunya wextareha alel axireti aqebehullahu bi sitti uqubatin. Kesê ku pey dinyayê keve, yanî niyeta wî, xitara wî dinya be, dinya her wextê ser xitira wî be û duşinca wî her dinya be û tercîha dinyayê dinyayê bike ser axiretê. Yanî dinya xwe bigire, axireta xwe berde. Xwedayê aqebehullahu bi sittî uqubatin, Xwedê wî ciza bide şeş ciza. Xwedê şeş ciza yê şeş ciza bide wî. Thelathun fi dunya we thelathun fil axiretî. Sisê ji vo ciza li dinyayê de ye û sisê jî li axiretê de ne. Emme thelâthu letî hiye fi dunya, ew her sê cizoyê li dinyayê de Xwedê bide wî çi tişt in? Fe emelun leyse lehu muntehan we hirsun galibun leyse lehu qena'etun we uxize minhu helawetul îbade. Emelêk bê dawî, emelêk bê dawî yanî emelêk dirêj yanî ti ca mirinê bîra xwe neyne heş wekî ev dinya li çavê wî de ebedî hûvîk welî bê dawî û daîmî ev yanî ti ca bîra xwe mirinê nayne bije ez ê vê jî bikim yê dijî bikim yê hejî bikim welî li vê dinyaya emrê xwe diborîne. Ve hirsun galibun leyse lehu qenaatun. Hirsik yanî kulbik, çev çevsorîk, çevsorîkek û çevbirçîkbînek galib ser ji wî standî û bê qenaat, bê qenaat, qenaat jê re tinîne, têr çevtêrî jê re tinîne, her wextê kulba wî heye, hirsê wî heye û evê ser jî standiye. Ve uxize minhu helawetul îbade jê tê jê jê tê standin şîrînahiya îbadetî. Tamêş îbadet seh nake. Yanî helawet û şîrînahiya îbadet û îbadetî jê tê standin. Ev her sê cizayên dunyewî ne. Ve emme thelâthu letî hiye fil âxîre her sê cizayên axretê çi tişt in? Fehewlun fehewlu yewmel qiyame wel hisabu şedîd wel hesretu tewîle dehşet û xofa roja qiyametê yanî ew dehşet û heybet û xofa roja qiyametê roja qiyametê yê li nav tirsê de be li nav xofê de be û hesaba wî ya şedîd ew hesaba wî ya siqî ew hesaba wî ya Xwedê yanî li ser wî dijwar wextê hatiye ber hesabê hesaba wî yê gelek dijwar be û şedîd be wel hesretu tewîle pîşmaniyek dûvdirêj yanî pîşmaniyek ebedî bijî çira min hû kir çira me hû li kir hû çira min hû nekir. وقال أحنف بن قيس أحنف كرة قيس قوتيا لا راحة للحسود ولا مروة للكذوب ولا حيلة للبخيل ولا وفاء للملوك للمملوك ولا سؤدد لسيء الخلق ولا راد لقضاء الله. أحنف كرة قيس قوتيا چه؟ لا راحة للحسود کسی حسد بر کسی بیجی بر کسی çavê wa ranagiriş ni'metên xelkê re çav çavê wa ranagiriş ni'metên xelkê re ku destê xelkê da yanî hesed hesedê bi xelkê dibe bêjîberiyê bi xelkê dibe rehetî jê re tinîne ti car rehetî ji wî re nîne ew kesî ku hesûd hesedber wela muruwete lilkezûbî mirovê virker şexsiyet û însaniyeta wî nîne. Wela muruwete însaniyet û şexsiyet û mirovtiya kesê virker tinîne. Kesê virker be muruwet yanî însanetî û şexsiyeta baş jê re tinîne. Wela hîlete lilbexîlî însanê bexîl, însanê kund û însanê em bêjî bêxêr hîle jê re tinîne. Yanî yê mînê bêçare. Yanî kes destara nagire û kes rênîşê nake, kes horîkoriya wî nake. Wela wefae lilmemlûkî lilmulûkî wela wefae lilmulûkî wefaş hukûmdara re nîne. Kesê hukûmdar be, kesê milûk be wefa jê re tinîne. Îro keyfa wî ji te re tê, tu baş î. Siba keyfa wî ji te re netê, tu hereketik ne keyfa wî bikî, Yê wo tiştê te kirî hemû ji bîr bike, wefa jê re tinîne. Te her kesê dike qurbana textê xwe, qurbana meqamê xwe, qurbana îqtidara xwe. Wefa dostîtî û wefadarî ji hukimdara re tinîne. Wela su'dude li seyyi'il xuluqî ji exlaqsiza re yan ji exlaqnexweşa re reîsetî tinîne. Yanî mirovê exlaqê wî pîs be ew ti ca nabe serok. Ew ti ca nabe pêşiyê civakê. Su'dud mana riyaset, mana reîsî û pîşîtahî jê re tinîne li seyyi'il xuluqî ji mirovê exlaqsiz, ji mirovê exlaqê wî nexweş re. Divê mirovê bi pêşê civatek civatekê lazim e helîm be, exlaqê wî xweş be. Wela radde li qedaillahi. Fitilandin tinîne, yanî redkirin tinîne û fitilandin, şûnda fitilandin tinîne ji bo teqdîra Rebbil Alemîn. Teqdîr û qeda û hukmê Rebbil Alemîn ra şûnda fitilandin tinîne. Ti kes nika şûnda fitilîne qeda û qeza û teqdîra Rebbil Alemîn nayê redkirin. Ve suile an ba'dil hukemai ji aqilmendekê pirsîn, hel yu'raful abdu îza tabe, hel ya'riful abdu îza tabe enne tewbetehu qubilet em ruddet? Gelo wextekî wextê însaneke, ebdekê tûbe kiriye, gelo qey zane ko tûba wî hate qebîlkirin yan na? Ko tûba wî hate qebîlkirin yan na vê dizane an nizane? Qale la ehkumu fî zalike ez niko qerarê dim vê meselê. Qale wî însanê aqilmend got la ehkumu fî zalike ez li vê meselê de qerarê nadimê, ez nizo ez niko qerarê dim vê, ez qet'î vê nizanim. Welakin lîzalike elamatun lê belê ji bo vî qasê ku qeblo tewba wî qebîl bûye nebûye ji bo vê hin elamet hene. Ez niko bijîm ku spehî temametî zane yan nizane, qet'î zane an nizane, lê belê ji bo vê hin elamet hene ku tewba wî qebîl bûye an na. Îhdaha. En yera nefsehu geyre ma'sumetin minel ma'siyetî. Ya ewel nefsa xwe ma'sum nebîne, pak û paqij nebîniş gunha. Nebîje yanî êdî me tûbe kir, êdî ez ti ca gunha nakim yanî ne mumkin e gunha bikim. En yera nefsehu geyre ma'sumetin minel ma'siye nefsa xwe bibîne ne ma'sumiş gunha, ne hatî parastin ji gunha yanî ti car nebîje yanî garantiya me heye û ez êdî gunha nakim e yanî ne mumkin e ez gunha bikim min tobe ke êdî ca ti car guneh ji min re ne mewzû behsa vê nebîje vê nefsa xwe hûrî nebîne yanî ewlehiya wî nefsa wî neyê en yera nefsehu geyre masumetin min el masiye ve yera fi qelbihi el ferehe gaiben wel huzne şahiden qelbê xwe de bibîne ferah û keyfxweşî winda bîyî, huzn xweyayî, yanî huzn mehzûniya dilê wî şikestî be û ne keyfxweş be, ne welî muferreh be û ne keyfa zêde pê re tune be. Çimku ew gunhên welew ku tobe jî jî kiribe, ew gunhên wî her wextê li bîra wî ne. We Yeqruba ehlel xeyrî we yubaida ehlel şerrî. Xwe yanî nêzîkî ehlê xîrê, ehlê qencê bibin, ehlê qenciyê bibe û xwe dûr bixiş ehlê neqenciyê. De yanî xwe bide de nik hovolên qenc û xwe dûr bixiş hovolên neqenc, ehlê neqenciyê. We yerel qelîle mine dunya kesîran. Hindikê dinyayê gele bibîne. Hindikê dinyayê gele bibîne. We yerel kesîre min amelil axireti qelîlan. Gelek emelê axretê jî hindik bibîne. Çiqas dinyayê re xwe bide dinyayê, êşê dinyayê hindi jî bîje ev gelek e ji dinyayê re. Çiqa xwe biêşîne ji axretê re bîje ev dîsa hindik e. Ev elametê we yera hî xilas nebiye we yera qelbehu muştegilen bîma damîne minallahi teala farigan emma daminallahu teala minhu. Ve yera qelbehu muştegilen bîma damîne minallahi teala. Qelbê xwe meşgûl bibîne. Nêre qelbê wî her meşgûl e, her mijûl e ji wê tişta ku Xwedê lê bar kirî, Xwedê avêtî terafê wî. Yanî Xwedê gotî ev wezîfa te vê pey bîne, qelbê wî dewamlî, daîmî mijûlî bi wê be, farigan emma daminallahu teala minhu, ew tişta ku Xwedê bi xwe girtî, Qelbê wî ji wê farix be. Bije ev wezîfa min e, ev we'da Xwedê ye. Duşinca we'da Xwedê neke. Mesela duşinca rizqê xwe neke. Duşinca yanî ew tişta ku Xwedê bi xwe girtî, fikara wî qasê neke, qelbê wî farix biş wa tiştê ku Xwedê bi xwe girtî, qelbê wî mijîl be bi wa tişta ku Xwedê hewaleyî wî kirî. Xwedê weke wezîfekê danî ser milê wî. Her qelbê wî mijîl be bi vê. Ve yekûne hafîzel lîsanî daîmel fikreti lazîmel xemmî wen nedametî. Xweş ezmanê xwe hebe û bi timî welî ser fikrê be, yanî bifikire, dewamlî mutefekir be, bifikire û lazîmel xemmî wen nedametî. Daîma yanî qelbê wî Yanî şikestî be û pûşman be, pûşman li ser gunhê xwe be, ev elametê wî kesê ye ku tûba wî hatî qebîlkirin. Tûbeker, bije tûba wî hatî qebîlkirin, ev elametê wî ye. Ve qale Yahya ibn Muaz rahimahullah, Yahya kulê Muaz rehma Xwedê lê be gotiye, Min a'zamil iğtirari indî et-temadî fiz-zunûbî ala raca'il afwi min ghayrî nedametin. Gotiye çi? Yahya kurê Muaz, rehma Xwedê lê be, gotiye, Min a'zam el-iğtirari indî, gora qenaeta me, gora fikra me mezintirê xirandinê ye, mezintirê xapandinê ye, et-temadî fiz-zunûbî, ala raca'il afwî, yanî dewamî ser gunha bike, hûviya efwê bike. Kesê ku dewamî ser gunha bike, veca hûvîdariya hûviya efwê bike, hûviya efwa Xwedê bike, ev mezintirê xapandinê ye. Ev însan ji hemî kesê pêtir xapa ye. Ala racayil efwî min xeyrî nedametin, pê pûşmanî û hûviya efwa Xwedê bike û dewamî ser gunha bike, ev ji gora qenaeta me Xapandinaş hemya mestir e. Ve tewaqqu'ul qurbî minallahi teala bi xeyrî taetin. Hûviya nêzîkbîna Xwedê bike, nêzîkbîna bal Xwedê ve bike, bi xeyrî taetin pê taet. Pê amelê salih, pê qencî hûviya nîzîkbîna Xwedê bike. Bêje ez ê nîzîkî Xwedê bibim, ez ê yanî Xwedê min nîzîk xwe bike, lê belê bê taet. Wentizaru zer'il cennetî bi bedrin narî tohvê cehnemê bireşîne, tohvê cehnemê bireşîne, hûviya fîkiyê cinetê bike, hûviya ziraeta cinetê bike. Halbûkî tohvê wî tohvê cehnemê ye. Yanî gunha dike, bîje ez ê fîkê cinetê dest xwe bêxim. Wentizaru zer'il cennetî bimînî hûviya fîkê cinetê, yanî nîmetên cinetê bi bedrin narî bi tohvê cehnemê. Ve talebu daril muti'ine bil measi. Taleba, talbehiya darê muti'a yanî mala muti'a, muti'a yanî darê darê axretê de ka ew kesê îtaetkar çimkû dê taleba wê talbehiya wê bike bil measî bi gunha. Ew bi xwe gunha dike lê dibêje ez ê biçime Ez ê biçim cihê mutî'a. Ez ê biçim bibim hevalê mutî'a. Ew dera ew dera însanên mutî îtaetkar çûyîn wê de ez ê biçim wê de talbehiya wê de bikit gunha. Wentîzarul cezaî bixeyri emelin bê emel bimînî hûviya xêrê mukafatê. Wentîzar yanî bimînî hûviya el ceza ceza mana wê de mukafat e. Yanî bixeyri emelin bê emel we temennî alallahi azze we celle me'el îfrat digel îfratê digel gunha jî temenniyê himberî Xwedê bike. Yanî hûviya wî bol Xwedê ve hebe temenniyê derheqê Xwedê de bike me'el îfrat digel gunha. Yanî gunha bike milê di ra alê di ra jî temeniyê ji xwe temeniya mukafatê ji Xwedê bike. Şi'r, helbestik. Yercun necate ve la yesluk mesalikeha ve la yesluk meslekeha inne sefînete la tecrî alel yebîsî. Hûviya xilasiyê dike lê belê bi rêya bi rêya xilasiyê nagire. Wê rêya xilasiyê nagire û welê jî hûviya xilasiyê dike. Yercu necate, umîda, hêviya necatê xilasiyê dike, wela yesluk meslekeha, yanî wela yesluk bi rê de naçe, meslekeha bi rêya xilasiyê de naçe. Înne sefînete la tecrî alel yebîsî, ma qey gelo gemî, keştî, li ser bejê rêva diçe, behr tinebe, bindo. Gelo gemî, keştî, ser bejê rêva diçe? Rêva diçe no. Divê behr hebe heta gemî ser do rêva biçe. Yanî ser do bimeşî û biherike. Vêca ev jî esas hazir nekirî, esas û bingeh û rêya xilasiyê hazir nekirî, hûviya xilasiyê dike. Weqale Ehnef ibn Qeys hîne suîle, ji Ehnefê kurê Qeys, Ehnefê kurê Qeys got, wextê ku jî pirsîn, çi jî pirsîn, Ma xeyru ma yu'tal ebde, gelo Çêtirê tişto ku Xwedê daye ebdê ebdê xwe çi tişt e? Ma xeyru ma yu'tal ebde, çi tişt e ew tişta ku Xwedê daye ebdê xwe ji hemiya çêtir? Qale, Eqlun xerîziyun. Xwişk û birên dere bigote ezîziyun, ev xelet e. Ev noqta ser zeynê xelet e, lazim be lazim e rê be. Eqlun nexêr. Ev noqta noqta xeynê ye, ne ya zayê ye. Yanî ev noqta eynê ye, em divê bi ser eynê, ha, eqlun xerîzîyun, eqlik fitrî, tişta ku Xwedê daye ebdê xwe ji hemiya çêtir çi tişt e? Eqlik xerîzî ye, yanî eqlik fitrî ye, yanî fitreten Xwedê ew însan aqil da bide, mejî ê xist bi serê wî de ke însanek aqil be. Ew aqlê xerîzî, xerîzî mana çi ye? Yanî fitrî û zikmakî, yanî Xwedê hî yanî xwezaya wate ku Xwedê dayî ew aqlê Xwedê dayî wî jê re bijîne aqlê xerîzî. Manî me aqil di aql in wey Îmam Elî gotî aqlê xerîzî heye aqlê tecrûbî heye. Kesê aqlê wî yê xerîzî tine be aqlê wî yê tecrûbî feyde naditê. Lazim e aqlê xerîzî ewil hebe. Piştî hingê aqlê tecrûbî yanî ew mû piştî hingê wê bike esas ji aqlê xwe yê tecrûbê re mû heyatê tecrûbe bike û mû ji xwe re bixwîne û bixwîne û tehsîlê bike heta ew aqlê wan ê xerîzî bibe bingeh vêca aqlê mû tam kamil bibe. Dayîna aqlê xerîzî ew aqlê ew aqlê fitrî ku Xwedê dayiye ev nîmeta ji hemiya ev nîmeta. Ji hemiya qençtir e. Ev yek. Qîle fe în lem yekun vêca got heke ew eqlê xerîzî tune be, ew eqlê xerîzî pê re tune be, qale edebun salih. Edebik salih. Yanî terbiya dêwbava, edebik terbiya muellima, terbiya terbeyek terbiyeyek welî spehî. Weya aqlê wî spehî naşixule lê belê terbiyeyê welî danê pê edaret ke. Qîle fe în lem yekun got vêca eger ew terbiye jî tune be, qale sahibun muwafiqun. Hovalek baş, Hovolek aqlê wî serî, yanî hovoliyê pê re bike, wextê ku şamit ke, wextê ku tiştek xelet kiriye, nehêle li erdê, desta re bigire, rake û bikeve bin milê wî, li vê rêya heyatê de diqena nekeve. Yanî hovolek qenc. Qîle fe în lem yekun, got gelo ger ew jî tune be, qale qelbun murabitun, qelbik murabit, yanî qelbik girêdayî bi Xwedê ve, qelbê wî girêdayî bi Xwedê ve be, yanî bi qelbê xwe ji Xwedê bitirsî, bi dîndariya xwe, bi sûfîtiya xwe, misilmaniya xwe, xwe edare bike. Qîle fe în lem yekun, got gelo bêje ev jî tune be, qale talu samtî, neştexilandinek dirêj, neştexile. Hem walî sukût bibe, neştexile, çimku wextê ştexiliya yê tiştê xelet gotin. Qîle fe în lem yekun, got gelo ew jî tune be, qale mewtun hadirûn, mirinik zû, ji hemiya xêrtir e ji mirinik zû ji wê re. Demekî ewil çi dişte? Eqlê xerîzî, yanî Xwedê dayîna aqlê fitrî. Eger ew tune be, edebik baş, terbiyeyek baş. Heger ew tune be, hovalek qenc. Heger hewt ew tune be, Qelbik murabit, qelbik balî Xwedê, qelbik girêdayî bi Xwedê va, yanî were însanek saf e, însanek ne gelo aqilê wî dinaşixule û hovalê wî ye qenc jî nî lê belê yanî li mîj û rojê xwe de çi mizgeftê tê yanî qelbê wî bi Xwedê va girêdayî ye, ev jî wî zaf dike. Vêje eger ew jî tune be, go ştexaliya neştexalandinek dirêj, hemû neştexile, hoş ezmanê xwe hebe îcar neştexile. Vêca hat gotin, Fe în lem yekun, eger ew jî tune be, qale mewtun hadirun, mirinik nîzîk, mirinik zûr, yanî mirin jê re çêtireş, nexwe heyat heyat jê re bê feyde ye. Babu Subaî, ev babê tiştê 77 in. Yanî heft tişt hûlê, heft tişt hene hûlî, heft tişt hene hûlî, bab ev behsa he, ev beşa he derheqê tiştên 77 dane. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê ji razî be, An Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme ew jî ji pêxemberê Xwedê seh kiriye ku ji pêxemberê Xwedê seh kiriye ku hûrî gotî pêxemberê Xwedê gotiye Seb'etu neferin yuzilluhumullahu yewmel qiyameti tehte zilli erşihi yewme la zille illa zilluhu Heft qismê insana hene roja qiyametê Roja ku ji xeynî sihka erşê Xwedê sihik tine, Xwedê wa cih bike bin siha erşê xwe de. Sê şê heft qismê insana hene, roja qiyametê Xwedê wa cih bike li bin siha erşê xwe de, wê roja qiyametê ji xeynî sihka erşê Xwedê sihik tinîne, sihik tine. Kî nin ew heft qismê insana? Îmamun adîlun, ew hukimdarê, ew ew serokê adil, ew serokê bi edalet, ew hukimdar û ew emîrê, mîrê adil, hukimdar û serokê adil. We şabun neşe'e fi îbadetillahî, ew lawikê li nav îbadetê Xwedê de mezin bî, çevê xwe vekirî li nav taet û îbadetê Xwedê de yanî çevê xwe li nav îbadetê Xwedê de mezin dît vekirî û li nav îbadetê Xwedê de mezin bî. Ve reculun zekerallaha xaliyan fefadat eynahu. Zelamek tenê bi serê xwe jî zikrê Xwedê dike, Xweda Xwedayê xwe bîra xwe tîne, çavê wî tijî hêstir dibe, digirî ji xofa Xwedê re û îştiyaqa bal nîmetê bal Xwedayê xwe va digirî, çavê wî tijî girî dibe. Ha, eynahu dem'an min xeşyetillahî ji xofa Xwedê. Ve reculun qelbuhu mutealliqun bil mescid. Ew mirovê ku qelbê wî girêdayê bi mizgeftê ba. Yanî qelbê wî girêdayê mizgeftê ba, her yanî dewamî ser mizgeftê dike. Heta yerci'a îleyhî. Ji mizgeftê derket heta wexte de dîsa biçe mizgeftê qelbê wî her girêdayî bal mizgeftê ba. Ve reculun teseddeqa bi sedeqetin felem te'lem şîmaluhu bîma sene'et yemînuhu. Mirovek xîrkê dike bi destê xwe yê rastê welî vedişîre hoya destê wî yê çepê jê tine. Welî sedeqa xwe, xêra xwe xefî dide heta ku ew tişta ku destê wî yê rastê dayî, bi destê xwe yê rastê dayî, destê wî yê çepê pê nezane. Wa raculun tahya fi tehaba fillahi zelam di zelam hebin wa raculani tehaba fillahi ji bo Xwedê heş hev bikin. Ji bo Xwedê, ji bo bo muhabbeta dîn, ji bo xizmeta dîn heş hev bikine. Wa raculun da'athu imra'atun zatu cemalin ila nefsiha fe eba we qale ene exafullaha teala. Zelamek jinikek ecnebî daweta wî, wî bankî wî ji bo şuxla neqenc, ew jî bêje ez ji Xwedê ditirsîm, îcabeta daweta wê neke. Ve qale Ebu Bekrin es-Siddiq radiyallahu anhu, Ebu Bekr es-Siddiq radiyallahu anhu radiyallahu anhu gotiye Xwedê jê razî be, gotiye El-bexîlu la yexla min ehad min ihda seb'i, însanê bexîl, însanê bêxêr, însanê kund ji va her heft tişta yê ne xalî ye ji yek ji va her heft tiştê he. Mutleqa yek ji va her heft tişta li wî de hene. Îmma en yemûte feyerîthehu men yebzulu malehu ve yunfiqehu li geyrî ma emarallahu teala. Yan yê bimire û yên warsê wî yê dênin ser malê wî û yên derê welî de xerc bikin Xwedê emrê wan nekirî. Yanî yê li bêemriya Xwedê de xerc bike. Yan yê bimire û mal bimîne ji mîratxwera re û veje ew mîratxwerî ew waris jî yê wî malê sarf bikin, xerc bikin û ve yunfiquhu li xeyrî ma emarallahu teala yê wê wî malê înfaq bikin, xerc bikin derê welî de ku Xwedê jî nerazî, Xwedê emrê wan nekirî. Ew yusellitullahu aleyhi sultanen cairan yan jî Xwedê yê hukimdarek zalim muselletî ser wî malê bike, yê vêrgê dêne ser, yê mesela bocê dêne ser ku çi dişte, yê dêne ser û feye'xuzehu minhu yê wî malê ew hukimdar wî malê jê bistîne ba'de tezlîlî nefsihî heta wî yanî piştî wî bi xwe jî zelîl bike, yê wî jî rizîl bike û dêne tê wî malê jî bistîne. Yan jî tiştê hûriye bê pêşiya wî. Ew yehîce lehu ew yuheyyice lehu şehwetun yufsidu aleyhi malehu yan jî yê guhê xwe bide şehweta xwe, şehwetekê, şehwetek nefsanî yê pê re dest bide û yê wê malê wê rêya şehweta xwe de, rêya hewesa xwe de, rêya eylenca xwe de wî malê serf bike. Ew yebdu lehu re'yun fî bîna'in ew îmaretin fî erdin xerabin yan jî tiştek wel yê bê aqlê wê bîje ka xanîkê çêke, ka mesela erazîkê çêke û veja derek welî ne li cihê xwe de, xanî ne li cihê xwe de û erazîkî ne li cihê xwe de yê bîje ka em bîjî vê mesrefê bike, feyezhebe fîhî maluhu, malê wî jî li wê de biçe, ji dest derkeve. Ew yusîbe lehu nekbetun min nekebati dunya, yan jî musîbetek ji musîbetê dinyayê bê serê wî, min xerqin ew herqin ew serîqetin, weke xeniqandinê yan weke şewatê, weke dizhê, tiştek weliyê bê pîşa wî, wema eşbehe zalîk, tiştek hûlî ew jê bê pîşa wî, malê wî ji destê wî derîne. Ew yusîbuhu illetun daîmetun ya jî nexweşîk welî muzmîn, derdik welî bê derman yê bê serê wî, feyunfiqa malehu fî mudawatiha yê malê xwe li tedawiya wê nexweşiyê de serf bike, serf bike. Ew malê welî bi awakê ji desta derkeve. Ew yedfen yudfinuhu fî mewdi'in minel mewadi'i feyensahu yan jî yê li derkê de veşîre wî malê xwe, derkê de defin bike, yanî veşîre û veca piştî gê ji bîr bike elo eceba min ji kû de veşart bî ew min danibî kû de yê lê gerê nebîne bije bi deh bin tehtkê de bin şikeftkê de ka dê li derek welî nezan bi daniye kû de feyensahu veca ji bîr bike fela yecîdu fela yecîdehu nebîne veca nebîne wî malê yanî awake ew mal her yê ji desta derkeve. Qale Umer radiyallahu anhu, Îmamê Umer radiyallahu anhu, Xwedê jê razî be gotiye, Men kethura dahikuhu qellet qellet heybetuhu. Kesê ku kenê wî zêde be, heybeta wî yanî giranahiya wî yê kêm bibe. Çevê insana de giranahiya wî, îtibara wî yê kêm bibe. Ve men istexeffe binnasî, kesê ku insana xefîf bibîne, insana heqîr bibîne, qîmetê nede insana, Ustuxife bihî, xel jî qîmetê nadin wî. Ew jî çavê xelkê de yê xefîf, yê sivik bixweyî. Ve men ekthera fî şey'in urife bihî. Kesê ku tiştkê gelib bike yê bi wê bê naskirin. Mû çi bi zêde bike novê monê bi welî biçe. Kesê ku çi zê tiştê zêde bike yê bi wê bê naskirin. Ve men kethura kelamuhu kethura seqetuhu. Kesê ku ştexaliya wî zêde be gelê têr ştexalî be xetayê wî jî zêde be. Çiqa mû zêde biştexile ewqa xetayê mo xetayê monê zêde be. Ve men kethura seqetuhu kesê ku xetayê wî zêde be yanî gelê tîr ştexalî be vêjo xetayê wî zîde be xetayê wî ştexaliyê zîde zêde be fela qelle heyauhu fihêtiya wî hindi be. Ve men qelle heyauhu kesê ku fihêtiya wî heya wî hindi be qelle werauhu teqotiya wî yê kêm be, ve men qelle wera'uhu, kesê ku teqotiya wî kêm be, mate qelbuhu, qelbê wî yê bimire, qelbê wî yê me'nen bimire. Xwişk û bire delal bila vê de bisekine, heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.